Em ê bêne ser mesela Seyda Goyan, temaşevanê nêja berhevkarê kel û pelên folklorî Seyda Goyan niha weke mêvanê Muzexaneya Etnografya ya Viennayê li Awusturyayê ye. Çîrokeke balkêş li pişt vê seredanê ye. Antropologê Viennayî Varna Finke sala 1966 an ji bo karê lêkolîna civakî çûye Bakurê Kurdistanê, lêkolînên xwe bi giranî jî li Qilaban û navçeya Elkê bê şebabê kirine. Zozan bi zozan geriyaye, dengê dengbêj û çîrokbêjan tomar kiriye, wêneyên jiyana civakî û takekesî girtine û beriya ku vegere Viennayê karê destan yê jin û mêran weke Têr, parzûn, ferş, mehfûr, cêr, lûle ango misînên ku ji axê hatine çêkirin, kirîne, bi xwe re birine welatê xwe, teslîmî muzexaneya dewletê kirine. Ew kelûpel li Weltmuseuma Vienna hatine komkirin. Antropolog Werner Finke jî sala 2002 an koça dawî kiriye. Ew kar û barê wî tev li pey wî mane. Ji hevcudakirin û kategorîzekirina wan nehatiye kirin, Rêvebera Enstîtuya Antropolojiya Civakî Maria Six-Hohenbalken bi rengekî ji rengan xwe digihîne Seyda Goyan weke pispor wî dawetî Vienna dike. Niha ew li Vienna ye, wan kelûpelan ji hev derdixe û ji wan re karê ku bi wan tê kirin yek bi yek tomar dike. Me bi awayekî giştî behs kir niha me yekser biçine cem birêz Seyda Goyan berhevkarê kel û pelên folklorî niha bi xwe jî li Viennayê ye mêvanê me ye. Dem baş birêz. Çavan gelek bi xêr bê Hîvîdar xanim. Gelekî balkêş e çûna te bo Viennayê me hinekî bi kurtayî behs kir. We çawa karîbû hevdû peyda bikin yan wan çawa xwe gihande te? Vallahi çîrokekî yanî gelek gelek balkêş e. Yanî ev Werner Finke ji 66an dest pê kiriye heta sala 2000ê her sal hatiye li welatê me gund bi gund şar bi şar geriyaye. Belê. Her sal tiştekî bi xwe re aniye û Mixabin negihişt armanca xwe. Sala 2002 eva rehmet dike diçe û karûbarê wan hemû li Enstîtuta Antropolojî ya Civakî ya li Viyanna dimêne, hinek jî li Weltmuseum ya Muzeya Dinyayê bi navekî din bi Almanî Weltmuseum bi Kurdî jî Muzeya Dinyayê. Lê bi rastî jî wekî navê xwe ye wê derê hinek her du aliyan dimêne yanî wext Hingî cara çûye her carekî tiştekî bi xwe re aniye. Hinek maye li vê derê, hinek maye li wê muzeyê. Vêca tiştekî gelek balkêş ê ku herî bala min dikişêne vê derê wekî qedera me bigihênit hev. Em bijîn li bakurê welat yekem muzeya etnografî ye min ev du sal e pêk anî û karê Werner Finker jî Antropolog e li Muzeya Zankoya Viyana antropolojî dixwend û hatiye karûbarê xwe yê antropolojîk li welatê me berdewam dike. Xebera we ji hev tune bû bêguman, yanî xebera te jê nebû ku kesek hatiye ew kelûpel kom kirine birine Viennayê? Nexêr, xebera me jê nîne çimku camê 2002 Rehmet kiriye. Belê, Ew karûbarê yani nêzîkî 3000 kelûpel, fotograf, vîdeo, Belê. dengbêjan, çîrok û gelek tişt yani ê ku 34 salan Belê. her sal hatiye her carekî yani Belê, îcar îcar kek Seyda ez dixwazim tu ji me re bibêjî çawa tu peyda kirin. Belê, min ev mize wextê min ava kirî min li ser Google Map min navnîşana xwe ji lê kir bar kir min got eger ji derdor meraq bikin Belê. kesên wekî pêwendîdarên çandî hunerî yan jî ên welatên derve bixwazin bibînin min li ser Google Earth Map min bar kir. Belê. Evana ji gava ew karûbarên Werner Finker tewam dibe yanî rehmet dike ê ku êdî dimênin nêv de nizanin çawa ji hev wavêrin yanî kategorîze bikin, Belê. tasnîf bikin. Ewana jî wekî proje pêşkêşî Weltmuseum dikin Enstîtuya Antropolojiya Civakî ya Viyana. Belê. Ev tê pêş qebûlkirin û li Googleê lê dikevin nava tevgereke lêgerîne gelo em ê li wê deverê rastî kesekî bên ya komeleyekî yan jî kesayetekî ê ku em xwe bigihînînê alîkariya me bikin. Ji tesaduf par min ew balê bar kiribû li ser Google Mapê. Evane rastî muzeya min tên û min re dikevin pêwendiyê meha Sibatê bû. Em sê çar caran bi WhatsAppê bi dîmen em bi video konferans em Em bi axivî welhasil ez ê kurd bibirim. Niha tu ji wan re çi dikî kek Seyda? Dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Tu ji wan re wan kelûpelan hem didî naskirin ka çi ne Kurda di dema xwe de çi pê kiriye? Tu çi dikî niha ji bo wan? Belê, ev wêneyê hûn pişt min dibînin sala 1974 an hatiye girtin û ên şûn de jî hatiye girtin. Evane Ez hatime kategorîzeya wan bikim. Evane kî nin, ên ji kîjan deverê nin, ev mesela cer ê ku derê ye, ji bona çi tê bikaranîn? Evane ew tesnîf û kategorîzekirina wan ez hatime bikim û ew tiştên ku Werner Finke kirî heman tişt eyne min jî kiriye. Tişt mesela bêjîm bawer nedikirin. Hinek yekê gundiyê me 74 hatiye girtin. Wêneyê wî çar pênc kes bû. Min got ez vana nas dikim. Eva yek jî xalê min e, ew ên dî gundiyê min in. Bawer nekirin. Ji ber ku ez Îro kek Seyda îro dema ku ez li gel te axifîm midûra wî beşê etnografyayê jî li wir bû. Ez piçekî bi wê re jî axifîm. Got ne tenê ji Bakurê Kurdistan. Got kelûpelê me ji Başûr jî hene, ji Rojava jî hene û ewana jî yanî beşekî bi wî rengî li cem wan heye her çar perçê Kurdistanê Tê de hene. Ew beş çawa ne te dîtine gelo? Yanî bi hezaran tişt e. Ez hêj niha min hêj nehatine wê derê. Rast e. Ne tenê li hemû derên dinyayê tiştên li hemû derên dinyayê li wê derê hatine komkirin. Ev ya tenê ew kar xebata wî ya li li devera me navçeya Hekarî û Şirnex hatiye komkirin. Ez ji bona wan wê tesnîf. Belê. Gelekî spasiya te dikim. Bi rastî karekî gelekî balkêş e, çîrokeke balkêş e. Me xwest temaşevanên me jî jê agahdar bin. Zor spas bi rêz Seyda Goyan, berhevkarê kel û pelên folklorî ji Viennayê mêvanê me bû. Zor spas.